Temaşevanê nêja dem Partiyê careke din dest bi hevdîtina li gel aliyên siyasî yên Tirkiyê kiriye. Îro seredana Partiya Deva û Seadetê kirin. Xuya ye wê ev gera wan berdewam be. Em ê ji Şewket Herkî bipirsin. Li Enqereyê ye dişopîne van seredanan wê ji me re bibêje ka naveroka van seredanan li ser çi ye Şewket mesele Rojavayê Kurdistan e daxwaza piştgiriyê ji wan dikin yan hîna mesele pêvajoya aştî û çareseriyê ye. Piştre jî ez hez dikim tu ji me re hinekî behsa hevdîtina Hakan Fîdan û Tom Barak jî bikî ku pêk hatiye îro. Belê. Belê hêvîdar bêguman seredanên vê carê ji proseya heyî zêdetir mesele bi temamî em dikarin bêjin mesela Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ye ji ber ku bi taybetî Hevseroka dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları weke tê zanîn seredana Qamişlo kiribû. Zêdetir ev nêrînên xwe digel partiyên opozisyonê parve dike. Yekem seredan ji bo CHP'ê hatibû kirin. Duh çi seredan nebûn. Îro saet deh û nîvê yekem Seredan ji bo Partiya Devayê hate kirin, ji aliyê Elî Babacan ve hate pêşwazîkirin şanda dem Partiyê. Sihet yekê lêre li Saadetê dîsa Serokê Saadetê Mahmut Arikan tevî şandekê pêşwaziya şanda dem Partiyê kir. Di şandê de Gulistan Kiliç Koçyiğit, Sezai Temellî û heman demê her du hevserokên dem Partiyê Tuncer Bakiran û Tülay Hatîmoğulları cî digirin. Bêguman babetê sereke veke me got mesela Rojavayê Kurdistanê ya dem Partiyê hevil dide ku Hem hindek zanyarî û agahiyan bide partiyên opozisyonê hem jî li ser vê meselê piştgiriya van bistîne ku helwestên cuda cuda di wê meselê de hene. Eger em îro behsa Dewa û Saadetê bikin, Serokê Dewayê Elî Babacan piştî hevdîtinê di preskonferansê de behsa vê yekê kir ku wan weke Partiya Dewa Ji destpêkê heta niha dibêjin bi şer û kêşeyan, bi operasyonan meseleya Sûriyeyê nehate çareserkirin. Pêwîst e ku rêyên diyalogê vekirî bin. Zêde tiştekî nû negotiya rastî. Elî Babacan pêştir jî helwesta dewayê kêm zêde bi vî rengî bû lê bi taybetî li ser meseleya vekirina deriyê Murşîd Pinar û heman demê gihandina alîkariyan daxwazeke dem Partiyê ji opozisyonê heye. Heta niha CHP Bi eşkereyî Serokê wê Özgür Özel bang li hikûmetê kir, got, Deriyê Murşîd Pinar, Deriyê Soruç ê Pirsûsê vekin bila alîkarî rasterast bigihine Kobaniyê. Îro li Saadetê jî dîsa heman daxwaz ji Saadetê jî hate kirin. Serokê Saadetê jî bi şêweyekî giştî behsa. Meselê kir. Tülay Hatîmoğulları axivî li Saadetê. Tülay Hatîmoğulları li ser pirseke me weke peyamnêra Rûdawê min jê pirsî niha wê de wê peywendiyên Kurd û Ereban bi çi avayî bin. Ew dibêje em hewl didin ku li Sûriyê çi şer û alozî di navbera wekû pêkhate di navbera Kurd û Ereban de çênebin. Heman demê tiştekî dî girîng jî dibêje. Dibêje dema ku em li Qamişloyê hem berpirsên HSD hem yên PYD û her wiha partiyên dî ji wan re gotine ku Hêzên Sûriya Demokratîk ji bo ku şerekê navxweyî di navbera Ereb û Kurdan de çênebin bi însiyatîfa xwe xwe ji Reqa û Dêrezorê vekêşane. Wate babet bi giştî meseleya Sûriyê bi taybetî jî Rojavayê Kurdistanê û meseleya karesata heyî û ew rewşa bi giştî rewşa mirovî û însanî ya li Rojavayê Kurdistanê. Eger em bêne ser hevdîtina Tom Barak û Hakan Fîdan her di çarçoveya vê meselê de weke diplomasiyekê hatiye dîtin ji ber ku li aliyekî rast e ku li ser zemînî agirbestek heye, tevî agirbestê şer û alozî hene wate rewşeke nezelal heye lê di aliyê diplomasiyê de hem hikûmeta Tirkiyê hewl dide ku fişara xwe li ser Amerîkayê zêde bike ji bo ku Amerîka ji wê helwesta xwe ya niha paşgav nebe. Çima? Ji ber ku li Amerîkayê bi taybetî weke tê zanîn senatorên weke Lindsey Graham lobiyeke gelek zêde dimeşînin, karekî gelek cidî dikin ku hikûmeta Amerîkayê bi taybetî Donald Trump ji wê helwesta xwe paşgav bibe. Li beramber vê yekê jî hikûmeta Tirkiyê Hewl dide ku bi rêyên diplomasiyê hikûmeta wata Amerîka li ser wê helwesta xwe berdevam be her di çarçoveya gotûbêjkirina kêşeyên li Sûriyê û û her wiha hevdîtinên di navbera Şam û Hêzên Sûriya Demokratîk de ji bo bicihînana rêkeftinên heyî û mesela entegrasyonê bi berfirehî gotûbêj têne kirin. Hevdîtinên Tom Barak û Hakan Fîdan jî her Di wê çarçoveyê de ne hêvîdar. Gelekî spas Şewket Terkî ji bo van zanyariyên ku te ji Enqerê dane me.